Ev programe bi sponseriya Rêber dê hête pêşkêşkirin. Vîn Pas. Selam, bînerê hêja ev demê we baş. Programê Vîn Pas li geriyo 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 hate gelî. Ya gelî xizmeta hingû da. Sê pisyarê dîkenê û sponserê me û programê Vîn Pas û sponserê programê Vîn Pas Newroz Telekom Rêber. Em ê xizmeta hewa de û çendîn pisyarê û çend xelkê dîken. Helis. Helis Xan û navê te? Ala. Ala Xan. Hing talebe ne? Bele. Hing çawa xwe bû manga Ramazana pîroz hazir kiriye? Elhamdülillah wekî her kesekî. Xêr bihêtin. Wala baş e xêr bihêtin. Xwarina zanin çêken? Ez xwe bes birincê. Birinc û zalate ev ji bo. Evet. Wala kêma. Ne gelek. Bezin karî kariya dayika xwe û xişkê xwe mazin dikin wane? Okay. Me programê Vîn Pas li Vîn TV şevê Ramazanê ya berdewam e. Sponsera Newroz Telekom Rêber. Di pisyarê li hingu keyin eger hingu zanî di diyariyê de yê. Demê esman bîte ewr. Çi reng e? Çend asan e. Kamera ki xirf pîramet. Demê esman bîte ewr. Çi reng e? Çi reng e? Yani ez û e. Tu jî ew ê de were de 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 jî lê nete de were. Çek sarraşî veya? Piçek sarraşî veya. Çi Bê we bîte? Belki. Nike tu çi bîte? Bêjme te. Nizam. Cemaatan got daniştiye dibêjin Xwedê ev ê behsî esmanî diketin. Wisa dêm gunguş bêjim xemê nexwin. Erê ma dibêjim wan bes xwe yanî te zanî wan te nezanî. Dê kutan heda tu dêjî ew. Oho cane okey te zîrek bû. Gelek bû min behsî manga Ramazana pîroz bike hingu çawa xwe berhev kiriye hingu çi xwarinekê lê tinê. Xwedê ma biştî hemî kesaka yani xwe hazir bikeyin xwarina çê bikeyin. Belê. Av xwe birij bin, îfra xwe bin. Wextê hing xwarina çê dikin zelamê hewa harîkarî hewa dikin? Xwedê hinde cara belê. Zelata yani bu zewqê xwe heke. Yani bu mandî bûna ango niye? Belê heke bu zewq. Ha tiştekî a masiyekî bixelînî tan tiştekî. Ew yê li dirê tenê raminê hay lê zelamê wê li vîla dibêjin bêje masiyekê biqedînî qelînî nazanim. Belê. Foto. Xuda jî dirgit Helebê, tirşkê, biryaniyê, meqlûbiyê ma vene. Ne te diyarın gelek xweş e. Hem de îpiraxa. Zelamê te heş çi xwarina te dike ziyade? Îpiraxa. Belê. Gelek baş e. Bû me pisyarê min bikin yan deng bû me behsî Ramazanê ken û Okey de pisyara xwe bijime wan. Wextê ku esman bîte ewr. Rengê wê çi yanî çi lê tê çi rengeke wextê bîte ewr? Ewr. Şêlî bîte. Çi zerî ve çi Sorî ve. Zerî ve û sorî ve. Ewa xatîna berê nûke jî digotî piçek reşî ve çît ekî şiya fikirê xwe diketin. Mam tu çi dikey? Xwedê me tat ne bên vedanê verê. Gelê gelek xweş e ez ê dibînim hewayekî fênik gelek gelek xweş e. Belê rast e. Te çawa xwe berhev kiriye bo manga Ramazana pîroz? Xwedê me kar û barê xwe kirîn û ev tiştê pêtivî bo malê me hazir kirîn û wê vê Xwedê inşallah. Siheta te ya xweş bîte. Mam di pisyara xwe bijme te. Wextê ku esman bîte evir çi rengî çi rengî wê çi lê têde? Xwedê ewrê esman teqrîben ku bo ewr spî dibî teqrîben bijekê. Dest xweş mam diçine dev hevalê te jî. Oho hevalê te yên direvin ew naaxivin. Seydayê Mustafa were tu ev saeteke bi xwe dike kenî û tu direvî jî. Okey da biçine dev vê xatînê. Te hizrêt xwe kirin? Ez bêjim a reş an risasî ye. Bêjin bersiva hewa dirist bîtin. Erê poça yani bersiva da vê ya dirist bîtin. Bes po qusuriye afı kem xwedê ne wa dirist bû. Navê te bixêr? Tayyip Eyüp. Xwedê ez ferman verim dayra avê. Ez cercîzker em, cercîzberçî me. Ez qutabî me li peymangeha teknîkê. Min got çawa xwe berev kiriye bo manga Remezana pîroz. Wallah me xwe ya berev kirî te hedekî. Me hinde bernamece dane bo kirina îbadetê û bo hinde guhirnê xwe da kirî ku em xwe bi guhirîn di Remezanê de neştî berî Remezanê bîn inşallah. İnşallah dê tatbîq ken ji bernamece. İnşallah Xwedê jî dê qebîl ketin. Hingû jiyana Hoseriyê pêk înaya? Belê em pêk înaya. Di madem yekem car dê li dev kak Teyîbî axivim. Kak Teyîb wextê xêzana te xwarinê hazir diketin û wextê mela bangdanê ye rengê hink hemî birsîne xêzana te şap rojê wekî te ya birsîye hink tu tu şê harîkariya wê ke yan ne em bes hink danîştîne û xwarinê bînin avê bînin nûza çi bînin. Ne ne ekîd herî kiş me pîçekê dê harîkariya ku dikin dê Min ew jî rojê wekî me hemiya. Ku tu çi dikey harîkariya tu çi dikey? Walla em jî hemû wekî hemiya em jî wek zad û wek av wek hem tişt em jî da. Ez bi te tasa tertîb dikim. Em jî ez avê dibeme ser sifrê, qapa dibeme ser sifrê, salatê çi dikim. Ne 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 tişt wisa nîne. Ne bas Çi yani ev ne ev ne. Em nizanîn çê kirin jî. Tamam e. İşte me xwe fêl nekiriye dê xwe fêl kene hûn jî. İnşallah ve manga Ramazana pîroz dibîte xêr û bereket gelek tişta me hemiya fêr ketin. Te jiyana û serê pêk ne? Na wala me pêk neyne. Eger tu jiyana û seriyê pêk binî tu ê musaadî yani harîkariya we bikê wana. Ha taban tu binevit. Siheta hewaya xweş bîtin. Taze de pisyara xwe li hewe kem. Wextê ku esman bîte evir. Rengê wî yani rengê wî esmanî çi reng e? Wextê ku dibîte evir. Bîte evir? Reş e. Bes ne reşekê tox, reşekê vebûyî. Spiye. Spiye jî raya xwe vebû spiye dibîte evir. Bi ca evir jî de evrê reşê te ev zivistana on de evrê dijî amê dibara dê piçekê spî bî tu dê baran nêtin. Baş e. Yani nûke hingu her duga gotî spiye. Spiye. Eger diyariyek hinke baş roz der çima gir dirust e diyariyek demekî şew. Dey. Ne ez ê tiştekî dikim. Ez ê diyariyê demewî ew kesê diyariyê dede bername me vica nuktek bî stranek bîtin her çi bîtin. Bername vîn pas. Xwedê em em hedî kur xaletê têkîne em hadi. Çi stranekê bî me bêjî yan nuktekê yan. Em çi strana nizanîn. Xwedê me çi bêjîn em nizanîn wala. Em nizanîn nebije em nizanim ji ez nizanim. Yani em nizanin yani hemî. Ez nizanîn çima Asanî bana. Çi bêjin nukte gelek el bîra bes nekê piçekê belkî neyne gotin vê bernameyê de çekê. Mama hindeka piçek çêke tefawete te gotî manga Ramazanê ye vêtin dek haleta de xwe çêkin vê nuktê ji men haletekî de çêke. Em de çêkin vê nuktê gotî carekê komeka dîkilat ber komeka mirîşk heft ber mat'ameke raçin. Sehkenê dîk mat'amê dîkilat qelînin ya teraje vetken dike roja piça jî hat. Gelek xweş û sihet xweş. Te gotî em nizanîn bes pozanî. Ve tu careka jî ez nizanim. Okay. Diyarî bû der. Eger hebî. Bes ma kî dibêje pisyara rast e? Tiştekî dî dêkey. Eger pisyar neyo dirist bû, şeveka dîkenê, şevtireka dîke heta manga Ramazana pîroz yani şevê tu hemî em ê digel hewe da. Tamam e? Eger ne dirist bû careka dî pisyareka dî dêkey no dê beve inşallah. Qusuriya efu ke ne dirist bû. Bînerê têja em tasel def hozanvanekî û helbestvanekî. Ez bi hûn gûnata me nasim bila xwe bi xwe bide teniyasîn bu hewa. Merhaba. Dem baş xêrat nawe dikim bo vê derê. Şey xwe bû bînerêt me bide niyasîn. Belê Mesûd Xelef karmendê Radya Duhok berî niha jî demekî carekî Nivîn TV jî bernameyek pêşkêş kiribû bo me wê nameyên şevê bû helbesta bû dawiya şevê bû heftiyê carekê bû digel guhdaran carna.